Ez dixwazim navê te pîroz bikim. Bavê min ez dixwazim biryarekê bistînim da ku bi rastî ez ê te bim û ez ne ê tiştekî din bim. Ez dixwazim biryarê bistînim ya Xudan daxwaziya te di jiyana xwe de bi cî bînim. Bi rastî ez bêjim bila daxwaziya te bê. Bi rastî ya Xudan jiyana min daxwaziya te bi cî bînê. Ez dixwazim vê biryarê bidim. Lê ya Xudan te dizanê çiqasî jiyan giran e, zor e, zehmet e. Tu dizanê ya Xudan ku Îblîs naxwazê ez bi te re bim. Ber vê yekê ya Xudan ez dixwazim werim têkevim hebûna te de û ez dengê te bibîsim û ez hêzekê, quwetekê ya Xudan ji te bistînim da ez karîbim daxwaziya te bi rastî bi cî bînim. Bi rastî ez bêjim bila daxwaziya te bê. Ne tenê bi gotin lê belê ya Xudan bi gotin û bi kirin ez daxwaziya te bi cî bînim. Xwişk û birayê min teva pîroz bike hey Xudan, ebdê xwe jî pîroz bike. Bira ya Xudan gotina te ji bo pîrozbahiya me bê wek her tim bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halîlûya. Xudan dixwaze îro ji her yekî ji me re bêje, dixwaze Xudan vê derfetê bide me ku em biryarekê bistînin. Em biryarekê bistînin. Biryar yanî qerar. Em qerarekê bistînin. Di pirtûka di peymana kevin de pirtûka Qiralan ya yekemîn beşa 18 û ayeta 21ê ev gotin Rihê Pîroz van gotina ji me re dibêje. Îlyas nêzîkî hemûya netewê bû û got, Êliya, Êlyas, li ber netewe li ber şe'b sekinî û ev gotin ji wan re gotin, Hûn ê heta çi wextî bi her du aliyan ve bikulin? Hûn ê heta çi wextî bi her du aliyan ve bikulin? Yanî vî alî û vî alî. Temam dike dibêje, Ger Xudan Xwedê be, li pey wî bimeşin. Û ger Baal Xwedê be, li pey wî bimeşin. Temam dike dibe û netewe tu bersîv neda Êlyas. Pirs dike, dibe heger Xwedan Xwedê be, in kana Rebbu huwa Allah, li pey wî bimeşin, fetbe'û. Û heger Baal, Baal yanî ew ew pûta hanê a ku ev miletê hanê perestin jê re dikir, Êlyas ji wan re digot, heger Baal Xwedê be, biryara xwe bistînin û li pey wî bimeşin. Di peymana di peymana nû de Îsa Mesîh Xwedayê me ev gotin ji me re gotin. Di Încîla Meta de beşa pênca û ayeta 23yan dibê bila gotina we erê erê be an jî na na be. Ji vê zêdetir ji yê xerab e, ji îblîs e. Biryarê bistîne. An bê erê heger tu dixwazî bê erê û bimîne ser gotina erê. Ji xwe jî em kurd in em gotinkê dibêjin ji dû vê venagerin. Lê em heya aniha em gotinkê nas em biryarkê nas tînin. Gotina te erê be bê erê. Bila erê be. Bera ne bera ne di nav her du aliyan de be. Tu naxwazî jî bê na. Biryara xwe bistîne. Biryara te bila biryarek xuya bê. Di peyxama Yuhenna de Îsa Mesîh van gotina dîsa dibêje, Dibê an sar be an jî germ be. Ne sar û germ be ji bo ez te ji devê xwe neverîşim. Dibê vayê ji ber ku tu ne sar î û tu ne germ î ez dikim te ji devê xwe verîşim. Yanî ekad en eteqeyyeke min femî. Xweda dixwaze tu biryarekê bistînî. Xwişk û birayê min, armanca Îblîs, hedefa Îblîs, armanca Îblîs ya yekemîn ji bo mirovê wek me an jî ji bo însan bi taybetî, Îblîs naxwaze însan bi kêf be. Îblîs naxwaze însan nêzîkî Xwedê bibe. Îblîs naxwaze însan û Xwedê biryara we yek be. Îblîs naxwaze tu daxwaziya Xwedê di jiyana xwe de bi cî bînî. Naxwaze, qet naxwaze. Îblîs naxwaze bibînê têkiliya te bi Xwedê re têkiliyek têkiliyek rast e. Têkiliyek aştî tê de heye. Têkiliyek xweşî tê de heye. Îblîs naxwaze. Çima? Ji ber ku têkiliya Îblîs bi Xwedê re têkiliyek qutkirî ye. Xerab e. Têkiliya Îblîs, elaqeta Îblîs bi Xwedê re elaqetek xerab e. Xweda Îblîs refid kiriye. Xweda ji bo Îblîs ceheneme çêkiriye. Ceheneme ne ji bo însana hatî çêkirin. Cehenema ew ne ciyê ku însanik têkeviyê de. Lê her kesê ku xwe dikê hevalê Îblîs, ceheneme dibe ê wî ji ber ku ceheneme ji bo Îblîs hatî çêkirin. Wexta ez xwe dikim hevalê Îblîs, îcar ciyê Îblîs di dawiyê de yê li wê derê bê, ciyê min e jî. Heger ez bibim hevalê Îblîs. Xweda dixwazê em biryarekê bistînin li dijî dinyayê, li dijî Îblîs, li dijî her kesekî daxwaziya Xwedê naxwazê, Xweda dixwazê em biryarekê bistînin. Dixwazê biryara te biryarek zelal bê, biryarek wadih bê. Xweda dixwazê di têkiliya xwe de bi te re gelekî kêfxweş bê. Xweda dixwazê bi aramî yanî bi hidû têkiliya xwe bi te re derbas bike. Xweda dixwazê zanibê yê çi bike bi te re. Di riya te re yê çi bike, bi te re çi bike û di riya te re yê çi bike. Xweda dixwazê zanîbê. Xweda nikare tiştekî ne bi te re û ne di riya te de bike heger biryara te tu biryarekê nestînî, heger biryara te ne wadih bê, ne diyar bê li ber Xwedê. Biryara xwe bistîne. Îblîs bi hemû taqeta xwe, bi hemû derfetên xwe dixwaze te bêşîne, dixwaze te bişkîne, dixwaze te bindest bike. Îblîs bi hemû taqeta xwe dixwaze malbata te xera bike, karê te xera bike, jiyana te xera bike, fikrê te xera bike. Îblîs naxwaze bi tenê di cehnemê de be. Ji ber vê yekê hevalan bi xwe re çêdike. Dostan bi xwe re çêdike. Îblîs dixwaze mirov, însan, ê ku li gor sûret û teşbîha Xwedê hatine çêkirin, Îblîs dixwaze wan mirova bi xwe re bibe cehnemê, bi xwe re bibe ciyê xwe. Lê Xweda ciyê te li ba xwe çêkiriye. Xweda însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand û ji ber vê yekê Xweda dixwaze însan bi wî re bin, li ba wî bin, di hebûna wî de bin, di mehdara wî de bin, di mala wî de bin, li ciyê vehesiya wî bin. Lê Îblîs naxwaze. Bi hemû taqeta xwe Îblîs li dijî te disekine. Gerek tu hişyar bê ji bo vî tiştî. Gereka hayê te ji hayê te ji karê Îblîs hebe. Heger hayê me ji karê Îblîs tune bê, em ê bên xapandin. Gereka em zanibin, em ê di ku derê de zanibin karê Îblîs çi ye? Hedefa Îblîs çi ye? Em ê di ku derê de zanibin? Dema em kitêba pîroz bixwînin, dema em gotina Xwedê bixwînin û Îblîs qenc dizane, dema tu rajê kitêba pîroz, dema tu gotina Xwedê bixwînê, tu wî rind nas bikî. Tê Îblîs rind nas bike û tê Xweda jî rind nas bike. Îblîs naxwaze di kitêba pîroz veke. Îblîs naxwaze tu werê dêrê. Îblîs naxwaze tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînî. Dema ku tu radijê kitêba pîroz, Îblîs dike xwe bikuje, dike dîn bibe. Dema tu derbasî dêrê dibê, Îblîs aqil ji serê wî difirê. Çima? Tu derbasî dêrê bûyî yanî tê gotina Xwedê bibîsê. Yanî tê dengê Xwedê bibîsê. Yanî tê Xwedê nas bike. Tu kitêba pîroz vedike da tu bixwînê, Îblîs dizanê tê wî nas bikê, tê Xwedê nas bikê, tê ji Xweda hez bikê. Û dema tu ji Xweda hez bikê, helbet tê bi wî ve bê girêdan. Kesek Xweda nas, kesek Îsa Mesîh nas nekir û ji devê berda. Dema tu Îsa Mesîh nas bikê, tu wî bi rastî nas bikê. Ne tenê tu li ser wî bixwînî. Ger tu Îsa Mesîh bi rastî nas bikî, tu nikarî ji devê berdî. Tu nikarî daxwaziya wî bi cî neyînî. Çima? Ji ber tu jê hez dikî. Le'no ev Xwedayê ku gelekî ji te hez kiriye, dema tu wî nas bikî, tê ji dev her tiştî berdî. Petros jê re got, Gotiya Xwedan ma em ê bi ku ve herin? Û gotina jiyanê tev li ba te ye. Em ê bi ku diherin? Û tiştê em dixwazin li ba te ye. Daxwaziya me li ba te ye. Hebûna me li ba te ye. Jiyan li ba te. Îsa Mesîh got, Ez im rê rastî û jiyan. Tu jiyanê dixwazî, Îsa Mesîh jiyan e. Ji ber vê yekê Îblîs van teva dizane. Îblîs dizane kitêba pîroz çi dibêje. Dema ku Îsa Mesîh rojî girtibû û li çolê bû, dema Îblîs hat ber wî na, Îblîs bi gotinên kitêba pîroz, bi gotinên nivîsandî, Xwest Îsa Mesîh bixapînê. Dema ku hat ba wî na destpêkê jê re got, Ger tu kurê Xwedê yî, ji vî kevirî re bila bibe bila bibe nan. Heger Îsa gotin nizanîbana, yê hatiba xapandin. Lê Îsa jê re got, Nivîsandiye, ne bi nên tenê mirov dijî, lê bi her gotinekê ji devê Xweda derdikeve. Careke din hat ji bo wî bixapînê. Jê re got ku Ev hemû welatê derdora dinya, hemû welatên dinyayê ê min in û ez didim yê ku ez dixwazim. Ger tu ji min re secde bikî, ez ê bidime te. Îsa got, Nivîsandiye, Ji Xudan Xwedayê xwe, ji Xudan Xwedayê xwe re secde bike. Piştî wê ya wî bir ser serxaniyê perestegehê serxaniyê heykel û li wê derê ev gotin ji wî re got. Got, Ger tu kurê Xwedê yî, xwe ji vê derê bavêje erdê. Çimkî nivîsandiye, bala xwe bidinê, bi tiştê nivîsandî hat jê re got. Çimkî nivîsandiye, ew wesiyetê li milyaketên xwe dike ku rajin te li ser destê xwe da lingê te li kevirekî nekevî. Îsa lê vegerand û got, Rast e. Lê nivîsandiye Xudan Xwedayê xwe meceribîne. Xudan Xwedayê xwe meceribîne. Îblîs dizanê dema te kitêba pîroz bixwînê jiyana te yê bê guhertin. Hişê te tê hişyar bibê. Tê hişyar bibê. Ji ber vê yekê Îblîs dema tu radijê kitêba pîroz dê lê xewa te werê. Tiştekî ji te re derdi. Îblîsî her tiştî li ber te derxînê. Her tiştî yê li ber te derxînê ji bo tu nexwînê, ji bo tu neyê tu neyê dêrê, ji bo tu daxwaziya Xwedê bi cî neyînê. Her tiştî yê bikê. Nefikire Îblîs yê pir şab bê dema te derbasî dêrê bibê. An jî kitêba pîroz bixwînê. An jî tirûnê li ber bernameyek ruhî. Îblîs tu carî şa nabe. Tu carî şa nabe ger tu û birakî xwe, tu û xwişkek xwe hûn bi hev re rûnin û hûn gotina Xwedê bi hev re bixwînin. Hûn hûn li ser Îsa Mesîh biaxivin. Hûn ji hev re bêjin Îsa çi kiriye di jiyana we de. Îblîs kêf nake. Yekcar şa nabe. Îblîs dîn dibe, aqil ji serî wî difire. Ji ber vê yekê gerek e tu biryara xwe bistînî. Tiştê ku tiştê ku Xweda dixwaze bigihînê te, Ew mirovê hanê ê ku ne li vir in û ne li vir in. Gotina Xwedê dibîsin, şa dibin. Kitêba Pîroz car bi car dixwînin, pir pê şa dibin. Lê hîn biryar nestandine. Hîn biryar nestandine. Bi her kesî re, her kesê ku dibê were pê re pê re derin. Îro îro cejna niza çi ye ez ê bi wan re cejnê bikim. Îro li vê derê tiştek heye ji bo kesna çêbûye ez ê hûn ji min fêm dikin ez dibêjim. Xweda dixwazê biryarekê tu bistînî. Heger Xudan Xwedê be, heger bi rastî tu bawer dikî Îsa Mesîh Xwedayê erd û ezman e, ew Xwedayê ku bû beden, baweriyê pê bîne û li pey wî bimeşe, bila daxwaziya wî di jiyana te de be. Û heger tu bawer dikî ew ê din Xweda ne, bi dûv wa, li pey wa bimeşe, biryara xwe bistîne. Kitêba Pîroz dibêje heta kengî hûn ê di nav her du aliya de bikulin îla heta meta tuarricûne beyne el-firqeteyn biryarekê bistîne. Biryarekê bi biryareke biryareke bi hêz, biryareke bi quwet, biryareke ku tu ji dû wê venegerê bistîne û ji dû wê venegere. Ew biryara hanê bihêle ku jiyana te bi rastî biguherîne. Bere ew biryara hanê bire biryarek zelal bê, ber çavê her kesî bê. Kesek nakeve şûna te de tirbê de. Û di roja hesab de kesek di şûna te de nasekine. Di ber te de kesek qelenê gunehê te nade. Îsa Mesîh tenê qelenê gunehê te daye. Kesek din nayê û ji bo te di şûna te de nasekine. Barê te kesek ji ser te ranake. Kesek Qelenê gunehê ji ser te re nake. Kesek li ber bavê ezmanan nasekine û nabêje, Ev mirov min qelenê wî da. Deyînê li ser vî mirovî min da, ez ê bidim. Li ser min, li ba min. Pir cara ger şer di navbera di diyan de çêdibe, em dibînin xêrxwazek tê dikeve navbera wa de û dibê, Çî te li vî heye? Dibê, Perê min lê ne an jî tiştek min lê dibe. Li min. Li min. Madem vî got, vî kesê hanê vî xêrxwazî got li min, ew mişkile hel bû. Çareseriya wê hat kirin, mişkile nema. Îsa Mesîh ew tenê ê ku wê li ber Bavê Esmanan bisekine wê bêje min qelenê wî daye, min qelen daye. Ji ber vê yekê heger tu bawer dikî bi rastî Xudan Îsa Mesîh ew e Xwedê, li pey wî bimeşe. Û heger tu bawer nakî ji devî berde. Ji devê berde da jiyana te neyê xapandin. Ji ber vê yeka hanê Bitrus di nameya xwe ya yekemîn de beşa 50 û ayeta 23yan dibêje li ser hişê xwe bin û hişyar bin. Li ser hişê xwe bin û hişyar bin. Em çi bikin? Dibê çimkî neyarê we Îblîs wek şêrekî dihumîne yanî Keesedin zair, yez'er, el-esed lezî yez'er çi dike? Digere ka ew ê kî daqurtîne. Îblîs wek şêrekî digere. Ka ew ê kî daqurtîne. Heger tu ne hişyar be ji bo vî tiştê hanê yê îblîs te daqurtîne. Yanî tê herê dema tu biryara xwe nestînê bi Îsa re an dijî Îsa yanî heyetê jê hebe heger tu baweriya xwe bi Îsa neyînê tu li dijî wî yî. Tu li dijî Îsa yî. Tu ne pêre yî. Hatina te yî dêrê tenê tu tê dêrê û tu şa dibê bi gotina Xwedê, bi ternîman, bi va tiştê hanê ne kafî ye, ne bes e. Bes nake. Ji bo xelasiya te, ji bo rizgariya te bes nake. Tu nikarî tenê bi daxwaziya xwe yî tu tê dêrê, tu nikarî tenê bi vê daxwaziyê derbasî cinetê bibî. Çênabê. Birî qanûn heye. Qanûna derbaskirina jiyana herheyiyê heye û ew qanûna hanê ku tu Îsa Mesîh qebûl bikî. Bêyî vê ya tu nikarî. Îsa dibêje, Bi rastî û bi rastî ez ji we re dibêjim, yê baweriya xwe bi min tîne, jiyana herheyiyê ji bo wî heye. Yanî qanûna wê heye, jiyana herheyiyê qanûna wê heye. Gerek e tu li gor vê qanûnê bimeşê heya tu derbasî vê heya ev jiyan bibe a te. Bi vê qanûnê tê karî bê. Ji ber vê kê hişyar be. Biryara xwe bistîne. Zanîbe ku îblîs xew nake. Bawer bike îblîs xew nake. Îblîs şemî û yekşem li ba wî tune ye. Îblîs navehesê. Vehesiya wî tune. Kengî vedihesê? Dema ku te da qurtînê. Yê bê min kêf kir. Ji ber vê yekê nehêle îblîs bi te şa bibe. Nehêle îblîs bi te bikene. Tu pê bikene. Tu bi îblîs bikene. Tu bi îblîs şa bibe ku tu wî bindest bikî. Çawa tu karîbî wî bindest bikî? Dema tu gotina Xwedê bi cî bînî. Dema ku tu ji aliyê baweriyê de tu biryara xwe bistînî. Bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim yê ku baweriya xwe bi min tîne jiyana herheyiyê ji bo wî heye. Wê biryarê bistîne. Baweriya xwe bi Îsa Mesîh bîne ê ku ji bo te hat, qamçî bû, hilkişiya ser xaçê, wî mêx kirin, mir û roja sisiya ji nav miriya rabû ji bo te, ne ji bo tiştek din. Ji bo te ji nav miriya rabû. Biryara xwe bistîne. Ji aliyê baweriyê de biryara xwe bistîne. Heger Xudan Xwedê be, Li pey wî bimeşin, vê biryariyê bistînin. Ji bo jiyana xwe, tê çawa jiyan bikî? Tê ji bo kê jiyan bikî? Tê têkiliya xwe bavêje ser kê? Bistîne. Têkiliya xwe tê bavêje ser kê? Wê biryarê bistîne. Îsa Mesîh te rizgar kir, te azad kir. Ew azadiya ku Îsa Mesîh dayî te, wek ku di nameya Xelatiyan de dibêjê, ew azadiya ku Îsa Mesîh dayî te, bi wê azadiyê şa be. Şa bibe bi wê azadiyê û tê de bisebite. Çi kî ji azadî? Azadiya ku te ji qelenê gunehê xelas kir. Azadiya ku te ji mirinê xelas kir. Azadiya ku te ji cehenemê xelas kir. Qelenê te da, qelenê gunehê te da, jiyana herheyiyê da te, bi diyarî da te. Bi wê azadiyê şa bibe. Û çi jî? Û bi navgîniya Rihê Pîroz jiyana xwe derbas bike. Ne bi fikrê xwe tenê, ne bi daxwaziyên xwe, bi navgîniya Rihê Pîroz. Bera Rihê Pîroz ew rêberiya te bike. Da tu karîbê bi rastî ê Îsa bê. Da bi rastî tu karîbê daxwaziya Xwedan bi cî bînê. Da bi rastî tu karîbê bêjê hem bi gotin û hem jî bi kirin bila daxwaziya te bê hey Xwedan. Bila ne daxwaziyan bê lê bila daxwaziya te bê. Biryara xwe bistîne ji aliyê baweriyê de û ji tişkî metirse. Ji wan mirovan netirse ew ê ku tenê dikarin bedenê bikujin. Lê belê ji wî kesî bitirse ew ew ê ku rêdarî di destê wî de ye, sultan di destê wî de ye hem li ser bedenê û hem jî ser rihê te. Ji wî bitirse. Ew ê ê ku dikarê hem bedenê û hem rih jî têkê cehenemê de an têkê cinetê de. Ji wî bitirse. Biryara xwe bistîne û ji kesekî metirse. Biryareke mêranî bistîne. Biryareke mêranî ji bo tu bawermend bê, ji bo tu bibê lawê Îsa Mesîh, qîza Îsa Mesîh gereke tu biryareke mêranî bistînî. Da tu bi rastî bibê zarokê Xudan. Bi navgîniya Rihê Pîroz jiyana xwe berdewam bike. Ne bi navgîniya gotinên filan û filan. Bi navgîniya Rihê Pîroz. Destûra jiyana te gereke Kitêba Pîroz bê. Destûra jiyana te gereke Xudan wisa gotiye. Ne filan mirovî wilo gotiye lê belê Xudan wisa gotiye. Qenc zanîbe têke fikra xwe de Xudan pîrozbahiya te dixwazê. Dixwazê tu geş bibê. Hem di baweriyê de, hem di jiyanê de, hem jî di zaroktiya wî de eno tu zarokê wî yî, tu lawê wî yî, tu qîza wî yî. Xuda dixwazê tu geş bê, serbilind bê, serkeftî bê. Xuda dixwazê di jiyana xwe de, di karê te de, di hemû aliyê jiyana te de tu geş bibê, tu serbest bibê. Dixwaze te pîroz bike û di riya te re gelek mirovan pîroz bike. Biryara xwe bistîne û ji aliyê biryara xwe de bera biryara te diyar bê, wadih bê, zelal bê. Xwedan dixwaze karekî gelekî mezin di riya te re çêbike. Lê qet nikare tiştekî bike heya ku tu bi wê baweriyê tu wê biryarê nestînî. Îro ev fersend ya te ye. Fersenda te îro heye wê biryara xwe bistîne. Tu dikarî îro dilê xwe bidî Xwedan heger te hîn baweriya xwe pê neaniya. Ji aliyê baweriyê tu dikarî îro biryara xwe bistînî. Anha di vê deqê de tu dikarî biryara xwe bistînî. Û dema ku em dua bikin tu dikarî jê re bêjî ya Xwedan wek ku te jiyana xwe kir diyarî ji bo min, ez jî ya Xwedan ez dixwazim jiyana xwe bikim diyarî ji bo te. Ez ji bo te jiyan bikim hey Xwedan. Tu wê derfetê bide min, tu wê hêzê bide min bi rihê xwe yê pîroz da ku jiyana min ji bo te bê. Ez wê biryarê bistînim ya Xwedan, ez jiyana xwe li gor daxwaziya te derbas bikim. Li gor gotina te, li ser soza te ya Xwedan ez bimînim. Xwedan vî tiştî ji te re dixwaze. Dixwaze tu bi rastî ronahî bê ji bo gelek mirovan. Xweda dixwaze tu şemalek bê li her derekê, di mala te de, di nav dost û hevalê te de, li karê te, di nav di cihê xwendina te, li her derê Xweda dixwaze tu şemalek bê, tu ronî bidê. Xweda Îsa Mesîh ev got, Got, Hûn ronahiya dinyayê ne, hûn xweya erdê ne. Bi rastî Xweda van gotina dibêje. Ev ev daxwaziya dilê Xweda ne ji bo te. Tu ronahî bê û tu xweya erdê bê. Emîn. Halêlûya. Werin xwişkê birayê min em bi hev re ji piya bisekinin û em wê biryarê bidin. Em ji Xweda re bi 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 hemûya dilê xwe. Û bi dengekî bilind em jê re bêjin ya Xudan em biryara xwe didin. Em em wilo bi rengekî taybet em jê re bêjin ya Xudan ez biryara xwe didime te. Em ne bê em lê belê em bê ez. Ez ya Xudan îro vê biryarê didime te. Ku ya Xudan ez ê te bim û ne ê kesekî din bim. Daxwaziya te ez bi cî bînim û ne a kesekî din. Ez gotina te bibîsim ya Xudan û ne a mirovan. Bingeha jiyana min, destûra jiyana min ya Xudan ev bê. Xudan wisa gotiye, ne mirovan wisa gotiye. Jiyana min ji bo pîrozbahiya te bê hey Xudan Îsa Mesîh. Ez dixwazim hey Xudayê min. Ez dixwazim ê te bim û ne ê kesekî din bim. Ez dixwazim jiyana min ji bo te bê û ne ji bo tiştekî din bê, ne ji bo mirovekî din bê. Lê belê ya Xudan çîçkekî bi min zor e. Jiyan li min zor dike, li min teng dike ya Xudan. Pir cara ez bi ez bi şehweta dinyayê ve diçim hey Xudan. Ji ber vê yekê îro ez dilê xwe, jiyana xwe, fikra xwe, fikrê xwe ez dikim nav destê te yê pîroz de û ez dua dikim hey Xudan ti alîkariya min bike. Rihê xwe yê pîroz min pê tije bike hey Xudan da ku ez karîbim Daxwaziya te bijî bînim. Ne a kesekî din. Daxwaziya Xwedayê xwe bijî bînim. Ne daxwaziya mirovan, dostan. Ez ne ê Îblîs bim lê belê ez ê Xwedan Îsa Mesîh bim. Ez îro vê biryarê didim te hey Xwedayê min. Ez dixwazim lê tu alîkariya min bike. Gelek sipasê Xwedan ku îro te dîsa careke din te em pîroz kirin bi gotina xwe. Te em pîroz kirin ya Xwedan bi nameya xwe, bi bi hebûna xwe. Ku ya Xwedan te em ji gelek tiştan, ji gelek karan te em kişandin û îro te em anîn vê derê. Da em dengê te bibîsin. Em nameya li ser dilê te tu bigihînê me em wê nameyê bibîsin. Daxwaziya dilê te ji aliyê me de em bibîsin hey Xwedan. Te em pîroz kirin. Bila navê te pîroz be hey bavê min. Ez dua dikim ji bo hemû xwişk û birayê min ê li vê derê û ê ku dengê me jî dibîsin. Bila Xwedan jiyana wan di pîrozbahiyê de bê. Bila Xwedan ew jî derfetê bide wan jî ya Xwedan karîbin wê biryarê bi te re bistînin. Jiyana wan ji bo te bê ne ji bo kesekî din bê. Em ji bo zarokên xwe jî dua dikin. Bila Xwedan zarokên me jî ê te bin. Em di ber zarokên xwe de wê biryarê didin hey Xwedayê me ku zarokên me ê te bin. Fikrê we li gor daxwaziya te bê. Zarokê me ya Xwedan. Di hebûna te de bin, di gotina te de bin, di nav destê te de mezin û perwerde bibin hey Xudan. Bila zarokê me bi rastî ê te bin hey Xwedayê me. Bi navê Îsa Mesîh em te pîroz dikin hey Xudan û em te spas dikin ku her tim tu dengê zarokên xwe dibîsî û tu duayên wan pêk tînî. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Û gelê Xudan tev dibêjê, Amîn.